Sisê, Neteweya Demokratîk û Jiyana Civakî. Di pêvajoya netewebûna demokratîk de di jiyana civakî de veguherînên girîng çêdibin. Jiyana ji rêûresmê ya di modernîteya kapîtalîst de wê gelekî biguhere. Di civaka berê de wê guhertinên gelekî radîkal bibin. Modernîte bi maneya xwe ya peyvê jî herî zêde di jiyana civakî de xwe dide hiskirin. Beşekî mezin ê guhertinan derbarê modeyê de ne û şiklî ne. Kategoriyên bingehîn ên şaristaniyê hebûna xwe dewam dikin. Pêşketin û veguherîna bajar, çîn û dewletê di warê naverokê de nîne. Di her sê kategoriyan de nepqeke mezin çêdibe. Avahiya civakê ya bi bajar, bi çîn û bi dewletê bi sîstema danehevê ya kapîtalîst bi şêweyekî kansêrwarî mezin dibe. Tevî ku sîstema şaristaniyê ya berê avahiyek wê ya tim û tim rê li ber pêxîrtengiyan veke hebe jî, di wê astê de nîne ku bi van nakokiyan bi tevahî civakê bixe tehlûkeyê, wê ji hev de bixe û rê li ber şaneyên kansêrwarî veke. Şêwazê danehevê yê kapîtalîzmê li gorî xwezaya xwe ji bo karibe bixebite mezinbûna civakî vediguherîne şêwazekî kansêrwarî. Eger roja me ya îro em hem şahidên megapolên şêniyên wan ji 20 milyonî bihurî, desthilatdariya dewleta netewe ya xwe berdaye nava mûrehkên civakê û çînîbûna li pey civakeke homojen a monoton in û bi ser de jî weke meyleke serdest a jiyana civakî em vê normal dibînin, ev tê wê maneyê em bi nexweşiya kansêra civakî ketine. Tevahiya nîşanên zanistî îspat dikin ku dinya me, hawîrdora me û civaka me mezinbûna bi vê lezê diçe wê nikaribin rakin. Di vê rewşê de mirov nikare behsa civakeke dijî bike, mirov dikare behsa cinawirekî bike ku çi tê pêşiyê nahêle dadiqurtîne. Di civaka berê de Levîatham bi tenê desthilatdariya dewletê îfade dikir. Lê modernîteya kapîtalîst bi xwe roja me ya îro veguheriyê cinawirekî bi tevahî ruhber û zindiyên li dinya me diqedîne tine dike. Modernîteya kapîtalîst bi xwe cinawireke Levîathanekî modern e. Jiyana modern a serdest li dora koleya herî kevn ango jinê bi temamî veguherandine xefikekê. Jin di kapîtalîzmê de xistine rewşeke welê ku mirov jê re bibêje qiralîçeya metayê di cih de ye. Ne bi tenê bê heqdest tê xebitandin, bi heqdesta herî kêm dixebite û ji bo kêmkirina heqdestan weke amûrekê tê bikaranîn. Yek ji wan amûrên sereke ye ku bi nermî tê xebitandin. Makîneyeke zarokanînê ya endustriyel e ku timî ji sîstemê re nifşê nû amade dike. Amûra sereke ya endustriya reklamê ye. Ji bo pêkhatina desthilatdariya cinsiyetparêz amûrek e. Ji împaratorê global heta bi împaratorê piçûk ê nava malê amûrê desthilatdarî û xweşiya bêsînor a hemû mêrên serwer e. Ji bo yên hîç desthilatdariya wan tune ye alaveke desthilatdariyê diafirîne. Jin bi qasî ku di dema modernîteya kapîtalîst de hatiye îstismarkirin di demeke din a dîrokê de nehatiye îstismarkirin. Ji ber ku koletiyên din, koletiyên zarok û mêran, li ser şopa koletiya jinê têne çêkirin, jiyana civakî ya kapîtalîzm ferz dike, ji bilî efendiyan bi qasî ku her kesî dike zarok ew qasî jî dike kole. Jiyana sosyal a civaka roja me ye îro, hem weke kalekî kiribin zarok, zarokî kirine hem jî kirine mîna pîrekan. Gel û civak hez dikin ku mîna pîrekan bêne birêvebirin. Ev gotina navdar a Hîtler vê rastiyê îfade dike. Malbat saziya herî kevn e ku li dora jinê pêk hatiye û dîsa li dora jinê tam ji hev de dikeve. Tişta malbatê ji hev de dixe şêwazê danehevê yê kapîtalîzmê ye. Ev şêwaz çi qasî civakê nehêle tine bike ew qasî pêk tê, lewma encama mirov dibîne û li bendê ye ew e çi qasî hucreya bingehîn a civakê ango malbatê biqedîne ew qasî wê karibe civakê biqedîne û atomîze bike. Tib çi qasî were bi pêşxistin bila were bi pêşxistin nikare nexweşiyên di nava civakê de mîna firêzê belav dibin rawestîne. Pêşketina tibê bi xwe îspat dike ku bi awayekî diyalektîkî nexweşî jî çiqasî pêşketine. Sîstema kapîtalîst bi xwe nevrotîk û kanserolojîk e, lewma mirov dikare jê li bendê be ku ferdên civakê bi van nexweşiyên bi vî rengî bixeriqîne. Miliyetgirî, dîndartî, desthilatparêzî û cinsiyetparêzî hem weke sazî hem jî weke ferdî genên zîhnî û hestî yên kapîtalîzmê ne ku timî nexweşiyê belav dikin. Nexweşiyên fizîkî yên zêde dibin nîşaneya nexweşiyên zîhnî û derûnî ne û ev encamên xwezayî yên wê civakê ne ku ji hev belav dibe û ji hev de dikeve. Di jiyana civakî ya modern de erka perwerdê gihandina ferdê dijcivakî ye. Çi jiyana ferdê lîberal çi jî jiyana welatiyê dewleta netewe li gorî hewcedariyên kapîtalîzmê têne programkirin û pêkanîn. Bi vê armancê îndustriyeke mezin a bi navê sektora perwerdeyê hatiye pêkanîn. Di vê sektorê de ferd 24 saetan ji aliyê zîhnî û ruhî ve tê bombebarankirin û bi vî awayî wî dikin hebûneke antî-civakî. Ev ferd ji polîtîkbûn û exlaqîbûnê hatiye derxistin. Bi ferdên rojane li pey zêdexwarin, vexwarin û bikaranînê dibezin, bi kesên bûne pereperest, seksîst, şoven û şelaqên desthilatdariyê xwezaya civakê ji binî ve tê xirakirin. Perwerde ne ku ji bo dirustbûn, têkûzbûna civakê tê bikaranîn, berevacî ji bo hilweşandina wê tê bikaranîn. Derbarê jiyana civakî de mirov dikare hê gelek analîzan bike, lê ev analîz hemû îspat dikin ku em ji zû ve gihîştine ber wî sînorê ku ji me re dibêje yan civak yan ne tiştek bûn. Zanistên ji bo berjewendiyên kapîtalîzmê têne bi pêşxistin li ser navê çi qeşmertiyan têne kirin bila bêne kirin, jiyana mirov beriya her tiştî jiyaneke civakî ye. Hê dewlet û kapîtalîzm tune bûn jî civak hebû. Mirov bi civakê bû mirov. Civaka klan a dişibe malbatekê û bi awayekî besît bi milyonan sal dewam kir û em naecibînin nebûya, ne bajar, ne çîn, ne dewlet û ne jî şaristanî wê çêbûna. Bajar, çîn, dewlet û şaristaniyê civak bi pêş nexistine. Bereva jî hebûna ku ev diyarde hemû bi pêş de birin civak e. Di jiyana mirov de ti tişt nikare şûna civakê bigire. Destkişandina ji civakê ji civakbûnê derketin, destkişandina ji mirovatiyê ye û derketina ji mirovatiyê ye. Neteweya demokratîk beriya her tiştî israra civakbûnê ye. Li hemberî modernîteya kapîtalîst bi dirûşmeya yan civak yan netiştekbûn radiweste. Bi israr e ku civaka di nava çerxên modernîteyê de ji hev de tê xistin mayînde bike, weke rastiyeke dîrokî civakî pêk bîne. Ji ber ku girîng e derbarê jin û malbatê de xaleke taybet datîne, lê divê mirov bi awayekî bingehîn civakê weke malbateke mezin bibîne. Ev malbat e ku tevahiya dîrokê mirov çêkiriye. Roja me ya îro her tişt bûye pere, desthilatdarî, seks, futbol û tiştên weke wan ên dînê modernîteyê ne ku ev paşê derketine holê û ti carî ferdan pêk naynin, berava jî ferdan diqedînin. Neteweya demokratîk modeleke alternatîf e ku pê ferd û welatiyê azad pêk tê. Neteweya demokratîk li dijî netiştkirina civakê civaka alternatîf e, li dijî civaka desthilatdarî û dewletê yan jî li dijî bêcivakbûnê civaka demokratîk e. Li dijî qedandina civakê ya bi her şêweyê kolekirin û newekheviyê pêk tê û pê din qebûlkirinê, civaka gihîştiyê hebûna azadî û wekheviyê ye. Dema ku mirov ji aliyê jiyana civakî ve neteweya demokratîk binirxîne, bi hêsanî mirov digihîje van tarîfan. Ji bo jiyaneke têkûz û dirust yek ji şertê sereke ew e divê civakbûna neteweya demokratîk pêk bê. Civaka ku dewleta netewe ew qedandiye ji nû ve wê bi ser wê ve tîne. Civaka bi tenduristî ferdê bi tenduristî digihîne. Ferdê digihîje tendurustiya xwe ya zîhnî û derûnî li hemberî nexweşiyên fizîkî jî berxwedana wî bihêz dibe û nexweşî kêm dibin. Têgihiştina li perwerdeyê ya neteweya demokratîk bi sedema ku armanca xwe civakbûn û ferd welatiyê azad e, diyalektîka pêşketinê ya ferd bi civakê re û civakê bi ferd re ji nû ve tê danîn. Rola zanistan a mirovan civakî azad û wekhev dike ji nû ve derdikeve holê. Neteweya demokratîk netewebûna civaka derbarê hebûna xwe de rast serwextbûyî ye. Civaka Kurd a modernîteya kapîtalîst aniye ber îmhayê ji bo veguhere neteweya demokratîk KCK bi rola darê piştê radibe û ji bo jiyana civaka demokratîk û ferdê azad garantiye. Ji bo ferdê Kurd û civaka wî li hebûna xwe serwext bin amûra bingehîn e. Alî û şaxê polîtîk û exlaqî yê civakê bi pêş dixe û dike ku li rastiya xwe serwext bibe. Di serdema me de neteweya demokratîk ew civak e ku li hebûna xwe serwext bûye û bi vê serwextiyê xwe diparêze. Civaka Kurd a di nava pençê dewleta netewe de ku ji aliyê çandî ve tê qirkirin, bi tenê bi netewebûna demokratîk dikare ji rejîma îmha û înkarê ya li ser tê ferzkirin bibihure. Neteweya Demokratîk, KCK û Ferdê Azad yekpare ne û ji hev nabin.